Di salvegera duwazdan a ferman û qurkirina jinên êzî li Şengalê de bangawazî ji bo raya giştî ji bo edalet û azadî tu jî bibe dengê dîlgirtiyê fermana. Di sisiyeta baxa 2014 de Daişê li dijî civaka me qirkirinekî fîzîkî çandî pêk anî. Fermana ku li ser civakê dane destpêkirin di bingehê de fermanekî armançkirî û pergalekî li dijî jinên êzîdî bû. Di şexsê jinê de xwestin bi fermana heftê û çaran civaka me li ser rûyê erdê tune bikin. Bi nêzîkbûna salvegera fermanê ku 12 salên xwe temam dikin, em hemû cangorî û qurbaniyên fermanê bi bîr tînin, careke din êş û birînên civaka xwe parve dikin. Di dîroka civaka me de ew roj weke genosayd û femisaydê li dijî mirovahiyê hatiye nîvsandin. Di sed sala 21 de ev sûcê qirkirinê ye li dijî civaka me hate kirin. Di esasê xwe de sûcekî li dijî nirxê mirovahiyê ye, li dijî hebûn, çand, nasname û pîrozbahiyê gelekî bûn. Li dijî çanda dayikxwaz sûcekî giran bû ku hîn jî li benda hesabxwestinê ye. Di vê genosaydê de bi hezaran kes hatine kuştin, revandin û bi hezaran hatine firotin. Mirovên me yên ji fermanê rizgar bûne jî bi 10 hezaran ji mal û cih warê xwe hatin dûrxistin. Bi hezaran jin, geç, zarok hatine revandin, kirine kole, bi destdirêjiya tundiya deronî û fîzîkî re rûbirû man. Heta niha 19 welatan gelek sazî rêxistinê navnetewî ferman li dijî civaka me weke genosaydê fermî nas kiriye. Li ev naskirin bes nîne. Ev femisîd û genosayd heta niha bi gelek şêwazên pergalî li dijî civaka me berdewam e. Gelek aliyên siyasî û hevkarên wê sûcê giran bi zanebûn armanc dikin ku rastiya fermanê tarî bikin û sûcê hatiye kirin bidin ji bîrkirin. Ev hewldan li ser her ferdekî civaka me bi rêbazên taybet û zirav têne ferskirin. Bi taybet li dijî jinê heta niha rizgar bûne siyasetekî pir qirêj tê meşandin. Tevî ku 12 sal di ser fermanê re derbas dibin jî lehîna 10,700 mirovên me bi taybetî jinên êzîdî wendane. Ronîkirina çarenûsa 10,700 mirovê me ve çarenûsa civaka me jî diyar bike. Ev wendahî tenê hejmar nîne, ev jiyan bîranî çarenûsa jinên êzîdî ye ku heta niha bê agahî mane. Malbatên wan dîlgirtiyan bi salan e di nava êş, bêhêvî û berdewamiyê de dijîn. Malbatê me yên her roj bi hêviya agahiyekî nû radibin, pir caran rastî bêdengkirinê tên. Lê gelek welatên Ewropa jî malbatên xwedîkesên winda hene. Ji piştgiriya pêwîst ya qanûnî, deronî û civakî bêpar in. Ev rewş êşa wan kêm nake, berova jî zêdetir kûr dike. Çawa ku 12 sal em li dîgirtiyê fermanê dipirsin, ji bo rakirina gorê kom hesab dixwazin, em dîsa dibêjin heta yek wendahiyê me û gorekî kom li erdê hebe, em ê sûcdarên fermanê hesab bipirsin û li hemberî vê sûcê mirovahî bêndeg nemînin. Bi vê berpirsyariye em weke tevgera jin, semejê û hemû sazî û rêxistinê jinên êzîdî bi rastehatina 12 salvegera fermanê ji bo jin, zarok û mirovên me yên wenda pêngava bi dirûşmeya ji bo edalet û azadî tu jî bibe dengê dîlgirtiyê fermanê dest pê dikin. Ev pêngav ji hevdeyê tîrmehê dest pê dike û heta roja tekkoşîna li dijî tundiya li ser jinê roja 25 mijdarê wê berdewam bike. Di salvegera 12 ya fermanê de destpêkirina pêngavekî wiha em ji bo xwe hema erk dibînin û hem biryardariya xwe ya hesabxwestinê tînin ziman. Ev pêngav hilbijartinekî bi zanebûn û ji bo tevahî jinên ku li dijî bê mafî sûcên qirkirinê tê dikoşin bangeke. Ji ber ku di fermanê de jin, zarok û dayikên me êşên mezin jiyan kirin. Yên ku heta niha jî windane piraniya wan jî jin û zarokin. Armanca vê pêngavê em di raya giştî û cîhanê de rewşa giran e ku civaka me li benda çarenûsa wê ye berçav bikin û ji bo çarenûsa wan kesên winda tekoşînekî hiqûqiya hevpar bidin meşandin. Dîsa ji bona em siyaseta li dijî kesên rizgar bûne tên meşandin vala derxin û kiryarê Şengalê ji êzdiyan vala bikin, teşhîr bikin, dest bi vê pêngavê dikin. Bîranîna genosaydê tenê bi daxuyaniyê anîna ser ziman nayê parastin. Ev bi berpirsyarî û bi xebatên şînber têne parastin.
دوی سوجدار بین دارزاندن و حساب جوان بین خواستن ایروژی ده انجام شران ده جن و جواک بخطری قرکرنه رب روبرونه ام دبیجن یک جن جی دوی راست یوان هویتیا دجمروایی نین و حتی که عدالت نیه بچه آنین و تکوشین همه بردوام بکه لسر و بنگهه ام بانگ لسازی ریخستنین جنان ین جیهانه دکن ام لنتوین یک بوی یکیتیا اوروپا الهمود ولا دولتن کو فرمان وکا جنوساید ناس کرنه کسین کو به مافه و کوی و دموکراسی باور دکن بوه بدن و پنگاوه و ارک خوی انسانی بجه بینن سازی و ریخستنین جنین ازدی تفگر آزادی جنین ازدی تاجه سیوانا مجلس جنین ازدی آلمانیا سمسه یکیتیا جنین ازدی سوریا جنین ازدی روسیا جنین ازدی ارمنستان 17 ماه 2026 جیان آزادی جیان آزادی جیان آزادی بیجی برخوادانا شنگاله بیجی برخوادانا شنگاله